Parlamenterê HDP'ê Îdrîs Balûken diyar kir ku eger hdp benda 10% ya hilbijartinê derbas neke wê AKP dest bi şer bike. Balûken li Çewliga Bakurê Kurdistanê di civînekê de bal kişand ku pêvajoya çareseriyê berdewam dike lê di heman demê de got, Hikûmetê di civîna vê dawiyê ya Encumena Asayîşa Neteweyî ya Tirkiyê de biryara şer stendiye. Bi gotina Balûken eger hilbijartin ne di rojevê de bûna wê ew biryar di pratîkê de pêk bihata lê di nerîna wî de niha ji ber hilbijartinê AKP bi guman nêzîkî biryara şer dibe. Namzedê HDP'ê Çewlikê her wiha got, ji ber ku pêwîstiya AKP bi dengên gelê Kurdistanê heye vê biryarê pêk nayne. Îdrîs Balûken hişyarî jî da ku eger di hilbijartinên 7 Hezîranê de AKP destê xwe xurt bike û HDP benda 10% derbas neke wê şerekî mezin bide destpêkirin û di nerîna wî de tiştê ku li Agirî pêk hatin jî beşek ji biryara şer ya ku di civîna Encumena Asayîşa Neteweyî de hatibû stendin.